Belê temaşevanên hêja û bi rûmet, dem baş. Em îro li bajarê Êlihê li navçeya Kercewsê em ê derbasî çend gunda bibin. Bernama me îro bi taybetî em ê li gunda derbas bikin. Em ê derbasî kîjan gunda bibin? Dêr Kufan, Hermêsê, Zêliyê, Kerkinê û Êsê. Em ê çend pirsê xwe yên di derheqa hilbijartinê de em ê ji wan bipirsin. Ez hêvîdar im ku bernameke gelek xweş û bi coş wê derbas bibe. Kerem kin em bi hev re li gundê Kercewsê em guhdar û temaşe bikin. Merhaba ji te re. Baştir, merhaba, serçava. Hûn çawa ne? Baş, Xwedê ji we razî be ku hûn baş bin. Em îro li gundê we de bûne mêvan. Gelo we ser û çavê we neşîn. Wek hûn jî dizanin 31 Adarê şaredariya hilbijartina şaredariya heye. Hûn çi dibêjin gelo ji me re? Walla em heta birine jî heta pecî ne. Oya me ji HDP'ê re ye. Û ser sera ser çava hatin. Ser û çav nêşin. Û ez bêjim nasê we, dostê we yê ku raye wa li gund, li Batmanê an jî li derdorê li wan bajarê dî banga te ji wan re çi ye? Banga min ji hûn jî oyê xwe bidine HDP'ê. Em HDP'cî ne heta mirinê jî em HDP'cî ne. Ehla Rabbî ser çavê min ser serê min. Wey ser û çavê te di nav gula de bê dayê tu çawe yî? Te jî rihê te sax be ya min jî di partiyê de ya. Diya şehîda me. Ser çava. Dayê yanê tu dizanê ku 31 Adarê hilbijartinek, seçimek li pêşiya me ye. Di derheqa wê seçimê de dikare çi ji me re bêjê? Ê wele Xwedê bi dev me ve bênê. Xwedê Teala li pişta me tev de bê Rebbî û li ser dinyayê kevin û malî sed cariya va ji wê dê heta bêgin ser çava hatin. Gundê Hermêsê çawa ye? Baş e, baş e. Em hemî. Ê baş e dayê wekî dî tu tiştekî dî ji me re dikare bêjî. Sax be canê te sax be mala te sed cariya va. Baş e em gelek spas dikin. Ser çavê min ser serê min ji wê de heta vê de hûn hatin. Me hûn dîtin coşa we, kelecana we, keyfxweşiya we. Xwedê te me vebênî. Em hîn baştir bûn. Dayê tu dayê tu dizanê ku 31 Adarê hilbijartineke şaredariya li pêşa me ye. Bizna Xwedê, izna Xwedê. Tu dibêjê wê kîjan partî tu dibêjê wê kîjan partî bi ser bikevê? İnşallah ya me bi ser kevî. Navê ya me çi ye? He? Ava xuyayiya. He xuyayiya. Dayê wekî dî mesele hûn ji her du hevserokê xwe qayîl î ne wisa? Hevserokê xwe qayîl î Xwedê de vebênî. Xwedê de bi me vebênî. Xwedê ya qenc bikî. Yanî tu dibêjî ew ê ku li wa bajarê dî jî tu dixwazî bangekî bikî ku wen vê derê rayê xwe bi kar bînî ne wisa? Li wê dê didin. Li wê dê didin. Serokê wan li wê dê jî her li wê dê didin. Erê. Ê baş e dayê tiştekî dawî ku tu ji me re bêjî heye? Ti tişt nîne wina sax bin û ser çave hatin û we bêhna me ferih kir. A. Erê. Wekî dî wina sax bin û Xwedê de me vebêne, Xwedê ya rast de me vebêne. Sax bê dayê gelek spas malî ava. Ya te jî hûn ser çavê me hatin ji wê de heta vir. Bêhna me derket me çav we kir. Merhaba ji te re. Merhaba. Tu çawa yî? Baş im. Em îro li gundê Hermêsê mêvanê we ne. Ser çava. Ser û çavê te nêşin. Gelo wek ciwanekî Hermêsê yanî 31 Adarê hilbijartinên şaredariyê hene. Tu dibêjî wê kîjan partî bi ser bikevê? Dem Partî Qizinçkî. Maşallah îro li vî gundî xort û ciwan pir in. Em îro mêvanê gundê we ne Hermêsê ne. Ser çavê me hatin, ser serê me hatin. Ser û çavê we nêşin. Wek ku tu jî dizanê 31 Adarê hilbijartinek pêşiya me ye. Gelo tu dibêjê ev hilbijartin wê çi bi xwe re bîne, kelecana wê, coşa wê, xweşikbûna wê? Înşallah ê weke dilê me were. Em dixwazin partiya me qizinç ke û em dixwazin ê me tev jî bidine partiya me û yê derve jî û yê virê jî em dixwazin yekî ku li derve be jî raya xwe li boşê bernede were qulamîş ke û ser çava hatin, ser sera hatin dîsa jî. Wek ciwanekî pirsa min ji te ev e. Tu dizanê ku ev heşt sala qayûma 150 şaredarî dagir kirine. Di derheqa polîtîkaya qayûman de tu dikarê çi bêjî? Ê walla zilm e, em zanin zilm e, em çi bikin em em dixwazin tiştê wisa çê nebin û înşallah ew çê dibin jî û em dîsa çiqa bikin jî yanî nikarin me vazgeçirmîş kin, em vazgeçmîş nabin jewka xwe û em ê ser ya xwe bin dîsa. Tişta destê me tê ev e. Em dixwazin cayekî din tiştekî wisa nebe, zilm e wele. Yanî tu dibêjî ji navçeya Kercewsê wê vê carê sedî çend derxê? Înşallah bi izna Xwedê bi ser bikeve yanî em nizanin înşallah yê bi ser bikeve. Ê baş e banga te ya dawî em bigirin. Em dixwazin ku gelê me xeletiya neke û tev ser ya xwe bin û tev yekîtiya me hebe û ser çavê me dîsa ser serê me hatin. Merheba ji te re. Merheba wala ser çavê. Hûn çawa ne? Baş in, gama hûn baş bin. Sax bê gelek spas. Me coşa we, kelecana we, pêşwaziya we me dît em hîn bêhtir keyfxweş û dilşad bûn. Em îro mêvanê we ne li gundê. Çava ser sera Hermêsê. Gundê Hermêsê em îro mêvanê we ne. Ser çava ser sera. Yanî wek nişteciyekê vî gundî tu dibêjê wê kîjan partî bi ser bikevê? Îşallah em bi ser kevin. Navê partiya we? Dem Partî. Dayê tu dibêjê wê kîjan partî bi ser bikeve di Kercewsê de? Înşallah em em. Navê partiya we çi ye? Nehar dema. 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 Demê bi ser keve înşallah bi hêviya min Xwedê. Xwedê zilm û zorê nehêlê. Xwedê vê çikê li erdê nehêlê. Ma di ber çi de ez heps û zindana de ne? Xwîna we li erdê ye. Ji ber çi ye di hespsê de ne? Mesele çi ye? Derd çi ye? Hûn ser çava û ser sera înşellah Xwedê bi we re bê, Xwedê bi dem me ve bênê û bi ser kevin. Day banga te ya dawî, tu dixwazî çi ji me re bêjî? Dilê xwe veke. Tiştekî min ez ê çi bêjim? Xwedê bi dem me ve bênê û xilas. Xwedê vê zilm û zorê li erdê nehêlê. A. Ha wilo. Em gelek spas dikin. Xwedê ji te razî bê ser çavan tev de hatin, ser sera hatin, Xwedê ber we re bê, Xwedê tevlî îşê me tev de bê û yekî piya min xwe ji Xwedê dixwazin. Merheba ji we re. Merheba. Hûn çawa ne? Baş in rehmet dê bavê hûn çawa ne? Sax bê gelek spas. Em îro mêvanê gundê we ne Hermêsê ne. Hatin her zaman bekleriz. Ser çava hatin. Ser û çav nêşîn. Wek ciwanekî wek niştecihekî ez bêjim gundê Hermêsê girêdayê Kercewsê. Tu dixwazê di derheqa hilbijartinê de çi ji me re bêjî? Dilê xwe veke. Wala ez dixwazim ku Hermêsê Hermêsî olarak ku ji hîç xeta xwe şaş nebin. Her zaman partiya me Kurda yek e. Belî ye. Ji wê yekê ez dixwazim ku hemû tam tekir bidine partiya xwe hîç şaş nebin. Navê partiyê? Dem Partisi. Tu dibêjê vê carê wê Kercew ji sedî çend derxe? Ez ya Kercosê bi xwe ez zehf nizanim. Miletê Kercosê nizanim. Ya gundê xwe bêje. Ya gundê min her zaman partiya Kurda hîç şaş nabê. Ya me de xelet xeletbûn nîne. Her zaman yanî di ara me de ew kî dernakevin. Hemû partiya partiya Kurdan e. Wek ku tu jî tu dizanê ev heşt sal e ji aliyê qayûma ve 150 şaredarî hatine dagirkirin. Di derheqa wa de tu dikarê çi ji me re bêjê? Xwedê Xwedê ji we re nehêlê. Ez bê Xwedê ji we re nehêlê. Em nikarine wa tiştekî ku em ji we re bikin nîne. Înşallah ê de gîş bê ev dewr ya. Înşallah ê de gîş bi hal û hew derbas dibê. Ku em sahîb çikmişî hevdû bibin, em hevdû bigirin, em hevdû degîş bikin ê ev jî ê degîş bê. Yanî çunkî distê me de ye. Em oyê didin, her tişt distê me de ye. Herî, vilxes. Qence wela. Ku her kes kê pey oya xwe baz dê, çunkî oy jî şeref û namûsa yekî ye. Ku yek ji bo oya xwe werê gundê xwe oya xwe bidê, çunkî ji bo yî geleceka me ye. Ji bo dîsa ji bo yî me yek ji ku dê werê raya û yekî li ku derê bê werê yek raya xwe xulanmişkê qence. Ne tiştekî xerab e ku biqedê wela. Yani o yüzden xwezî hemû werin. Lê raya we li ku derê ber werin raya xwe bidin. Rizgariya bajaran e. Ma em hatin dem bihar e. Mihra jîn û ciwanan e. Nik anîna xeyalan e. Dem helat hat meydanê. Geş kir agirê berxwedanê. Merheba ji te re. Wey merheba la ser çavan gelkî bi xêr hatin ser çava hatin. Ser û çavê we nêşên em îro mêvanê we ne li gundê Zêliyê ne. Û ser çava hatin gelkî bi xêr hatin. Wek ku tu jî dizanê 31 ê Adarê hilbijartinek di derheqa wê de dikare çi ji me re bêjê? Înşallah serkeftin em ê bi ser kevin. Qeweta Xwedê. Û em ê başarmîş bikin. Em ê zora dijmin bin. Yanî tu dibêjê wê kîjan partî bi ser bikevê? Dem Partî. Başka partî tuna. Û Xwedê biherê. Yanî tu dibêjê wê vê carê hem li gund û li navçeya Kercewsê wê sedî çend? Li her derê em in. Li her derê em in Xwedê biherê. Temam. Û wek ku tu jî dizanî ev heşt sala ji aliyê qayûma ve şaredariyê me hatine desteserkirin. Di derheqa qayûma de tu dikarî çi ji me re bêjî? Qayûma jî em ê we bidin erdê bi qeweta Xwedê me ser kursî we deyne xwarê. Û ez bêjim piştî ku şaredariyê we hatine hilbijartin yanî hûn dixwazin ji gundê we re çi xizmetê bikê? Hûn çi bikin mala we ve? Bere ê me bin ê terkê ê me bin. Xizmetê bikin mala ve nekin jî dîsa ema çilo be ji partiyê dî çêtirê me kurmanc in. Û serketin ji bo gelê Kurd. Ji xwe tu dizanê dem Partî jî wê otobîsa ji her bajarî yanî wê wa bênê ciyê ku rayê xwe lê bi kar tînin. A daxwaziya me jî ew e ku berî seçimê bilêtê wa bibirin û teva bênin ê metropola Kurkê min xweş li Enqera ye ez dixwazim were yanî. Ew zaf baş e. Li ku dere, li kîjan navçe, li kîjan bajarê metrepola bin, dem Partî biryareke girîng standiye, yanî kî bixwaze têkiliyên telefonê hene, bila têkiliyê deynin wê wa bênin û careke dî bibin. Ê temam em ê xeberê bidin û em ê bi telefonê bare biştexilin, bare li ku dê başvurmîş bikin. Yanî ji xwe ku medya civakî hede dep bikevinê de dem yanî ew telefonê ku bi wan re bikevine têkiliyê de hemî nivîsîne. Ê temam em ê telefonê dine wan mekin ku tevî werin bi xêr û selamet. Ê baş e em gelek spas dikin maliya ava. Ez jî spas dikim gelkî bi xêr hatin ser çava hatin. Merhaba ji te re. Merhaba ser seyê min, ser çavê min hatin ji wê de heta vê derê ser sere hatin. Wey ser û çavê we di nav gula de bê. Bi rastî jî em hatin bû îro bûne li gundê we bûne mêvanê êsê. Gelo wek nişteciyekî vê dê, wek gundiyekî vê derê tu dixwazê çi ji me re bêjê? Ê çi gerekmîşkê em di xizmeta we de ne û çi gerekmîşkê bi canê xwe, malê xwe, bi her tiştê xwe re em ji we re hazir in. Ji bonî miletê xwe, ji bonî alê xwe, ji bonî bi tûnê, bi tûnê zîndana timama em ser serketinê bi tûnê miletê xwe re dixwazin hemû çar parçeyê Kurdistanê timamê re. Wek ku tu jî dizanî 31 ê Adarê hilbijartineke şaredariya xwecihî li pêşiya me ye. Gelo ku di derheqa hilbijartinê de tê tê çi ji me re bibêjî? Derheqa hilbijartinê de ez îro dibêjim, ez îro axa me axeke Kurdistaniyê ye. Bav û kalê me an bê em Kurd in, îro gereka em raya xwe em boş nedin. Ra ne ya firotinê ya, ra ne ya çikê ye, ra raya xîretê ya. Gereka bi canê xwe ve, bi gulnê xwe ve ji sûyekê adarê em sandiqa fûl bikin, em zalima neqenca ji nav xwe terk bikin, em îro yekîtiya xwe bi serî bikin. Ji bonî xatirê va genca, vayê zîndana serokê me ve ji teva re em serketinê ji timava re dixwazin. Bangeke te evê ku rayewa ji li gund û ji neçarî çone metrepola ji xwe re dişixulin. Dem Partî biryarek standiye yanî bi belaş bilêtê wan dibirin yê we wa bênin û bibin û bênin. Di derheqa we de banga te çi ye? Derheqa min de ez gelekî di vê tişta we de jî kêfxweş im, memnûn im. Ez dixwazim ê ku nebe Û bê nayê ji ba xwe jî mabê ji bonî xatirê partiya xwe, ji bonî gelê xwe gelekî mişkê ez ê bidim bere werin. Çi gelekî mişkê em ji wan re destek in û em ji wan re xizmetê em dixwazin, serketinê û qenciyê dixwazin. Tiştekî dawî, herî dawî tu ji me re bêjê çi ye gelo? Gelekî dawî ez dibêjim gelekî, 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 gelekî serketinê, serxweşiyê, biratiyê ji vê axê re, ji birakê me Kurd re, ji me teva re heça parça re em vê serketina xweş dixwazin ku bi qeweta Xwedê bi nav û dengê me li dinyayê em bibine yek yekîtî û ji vê saetê pê de xwîn nav me de nerijê ji ti terefa ve, ji ti terefa ve em dijmitiyê nertiyê naxwazin, em yekîtiya birayê xwe dixwazin, zimanê xwe dixwazin, axa xwe dixwazin. Yanî Derdê me ev e, derdê me ne xerabûn e, ne neqencî ye, ne ku em xerabiyê bikin. Ew serketinê, xweşiyê ji axa xwe re, ji miletê xwe re û ji teva re dixwazin. Em gelek spas dikin malê hezar carî ava. Ser serê min ji wê de heta vê dê Xwedê Teala yardimciyê me teva bê û serkeftin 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 ji gelê me timamê re serkeftin. Sax bê. Gelo wek gundê Zêliyê, wek dayikeke Zêliyê di derheqa vê seçimê de dikare çi ji me re bêjê? Zanê êgo şerefa wî hebe û namûsa wî hebe û îmana wî hebe gava el meydanê bim çima ez ê bidim xelkê? Ez ji xwe re dixwazim. Ma çima ez ê raya xwe bidim êgo raya xwe da namûsa wî raya wî ye. Lazim e her kes êgo rabe raya xwe bidê xwe û nedê dijmin wê rayê nekê bomba û fûza û nabêjê me. Dayê tu dibêjê wê kîjan partî bi ser bikevê? Ê zanê em dua ji Xwedê dixwazin ku vê neqlê xayîn di nav me dernekevin, dem dema me yê lazim e em bi ser kevin ku Xwedê bêhre. Dayê tiştekî dawî ku tu ji me re bêje heye? Ez dixwazim ku Xwedê azadiyê û her çar parçeyê Kurdistanê bibe yek û rêhberê me Qur'ana Kerîm e û şerîeta Muhemed e û ji her çar parçeyê Kurdistanê em ji bin destê zilm û zorê dakevin, em azad bibin, dewleta Kurdistanê rabin. Gelek spas dayê. Spas ser serî çavê min re tu qurban. Ema ne curim e ez omerî me. Ez ez ne zêlî me ez omerî me. Ser çava. Yanî tu kurd î. Ez kurd im. Zil zilyeta min kurd e. Sax bê spas. Spasî. Dayê merheba ji te re. Merheba. Ehla sehla ser serê me. Em vî tiştê safî kîn, em yekere bikin gwîn. Ser serê me em sediqa tişikin êwa winda bikîn. Ehla sehlan. Ew bê ez lê me tev de derkeve em bigihînin mirada xwe. Dayê tu zanê îro ku em bûne mêvanê we gundê Kerkinê. Di derheqa vê seçimê de dikare çi ji me re bibêjê? Ez dikarim her tiştî bêjim sandiqê xwe dagirin û ya we bin dest bikin. Ew winda bibin û em serkevin. Em timamê gunda safî kin, Kurdistanê safî kin, da devê wan erdê kevî. Dayê mesela ez bêjim di gundê Kerkînê de yanî sindoqa hûnê heta bi kû derê dagirin? Heta ku seva herê me dagirin û ya wan vala kin. Hûnê ya kî vala kin? Em ê ya Dogan û filankesa vala kin. Dayê mesela li gundê we, li gundê we dema ku dibê hilbijartin û çend ez bêjim evê ku ji neçar mayîn çoyîna wa bajarê dî ji xwe re dişixulin û rayê wa li vê derê ye. Hûn dizanin Dem Partî yanî wê her kesî belaş bênê û belaş bibê ji bo ku deqene werin li ser va sindoqa dengê xwe bi kar bînin. Ji bo wê tu çi dibêjî? Ji ber wê em ê nikarin em ê sandiqa xwe dagirin û mecbûr in werin sandiqê xwe ser sandiqa xwe bisekinin û pelkê xwe berdinê de ji bo nî ku em serkevin. Ê baş e dayê, bangeke te, daxwazîke te ji me heye? Ser serê min ez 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 ji we razî me. Ku sandiqa me were dagirtin û em safî kin. Rûyê me spî be serê me were hêlgirtin. Gelek spas malî ava. Ya te jî ava û ser serê me hatin, ser çavê me hatin ji wê dê heta vê dê mirada me bi cihê bê û ew a li winda bin. Dayê merheba ji te re. Merheba ser çava, ser sera hûn hatina, hûn gelkî bi xêr hatin. Sax bê gelek spas malî ava. Razî. Dayê tu dibêje wê li vî bajarê ez bêjim Batmanê û Kercewsê û Kerkînê de be kîjan partî bi ser bikevê? Hemû bi ser dikevin. Hemû ez ê bi ser kevin înşallah bi qeweta Xwedê. Înşallah hemû bi ser ketîne. Daîma em ê bi ser kevin. Em muhîta me heye. Hemû gava hîç muhîta xwe winda nakin. Erê wallah em ser çave hatin. Dilê me zaf xweş bû wina hatin. Kêfa me hat. Bi ser çavê me hatin. Sax bê gelek spas. Tiştekî dawî ku tu ji me re bêje heye? Wallah tiştekî nîne hûn bi xêr hatin. Înşallah bi serketî bê. Înşallah bi ser kevin. Erê dernekevin newine vir jî em zanin dilê wa dixwaze. Erê newine vê meydanê jî dilê wa dixwaze. Erê. Rizgariya bajaran e. Ma em hatin dem bihar e. Mihra jîr û ciwanan e. Dik anîna xeyalan e. Dem helat hat meydanê. Keşkir agrê berxwedanê. Başkan merhaba ji te re. Merheba serçava. Hûn çawa ne baş in? Em baş in, sax bin, rehmet li dê bavê we, hûn serçava hatin, ser serê me hatin. Gelo ez nizanim rewşa navçeya Kercewsê û pev û gundê wê ve çawa ne gelo? Ji xwe navçe zaf baş e. Yanî xebatê me êvarî sibehî dewam dikin. Siba em têne gunda ji xwe ku îro jî hûn bûne çîk kelecoşa wan e kê we gunda dît. Êvarî jî em dibine sê çar grûp her taxê her malê em xebatê xwe dimeşênin em û hevseroka xwe yê eş başxana xwe xweş diçin û 80% jî me Kercosê bistênin. Ew di wê karê de xebatên me baş diçin. Başkan ez bêjim piştî yekê Nîsanê û şûn de yanî hewceya yanî bi lezgînî xebateke ku hûn ji bo navçeya Kercewsê bikin çi ye gelo? Xebatê me wê di ser pêşî ava problema me en mezin av a. Çunkî di nava Kercewsê de av tune nîzêkê 20 kîlometre bûr de ji Midyadê herema Midyadê bi quyiya me avê têne ew jî kêm dibî. Vê kêlîkê ev belediya mewcûd Qayûm Belediyesî ji bo nî ku ceyran zehf diçî wê avê rojê du saeta tênî çîk. Ji bo nî wê projeyê me vev Gunêş HES Gunêş Enerjisî hene û em ê wênekê pêşiyên ziman ji bo nî jina zaten di meclîsa me de nîvî jin nîvî mêr in hevseroka me jî jin e. Berê hingî jî di donema me eş başkanlık sîstemî nava Kercosê de meşiyan dit û ji bo jina kooperatif em ê ava kin hem ji bo dayanişma wan e kê hem ji bo ser me ji bo karibin alîkariyê ke tişkî bibine malê di wê alîkariyê de xebatê me hene ji bo xorta Ji bonî Unîversîte Rêncisiya me bursa peyde bikin, me ji we re çêkikin. Ji bonî ku heziriya wê unîversîteyê jî dikin, em ê cihê. Cihê mayînê. Erê, me wê wanekê ava bikin û me di wê halê de me çêkikin. Û gelê me, mehelê me, taxê me çi xebatê bixwazin, em ê bi we re ortaklaşıp me. Yanî hevşaredariyeke hevpar. Yanî tax û ez bêjim meclîsên we, gundê we çi xizmetê, çi biryarê bistênin hûn ê bi hev re bidin meşandin. Meşandin. Rast e. Ji bo nigo hûn hatin jê ji spas dikim. Baş xelka bisekine pirseke min a herî dawî. Evê ku raye we li gunda û li navçeya Kercewsê hûn dizanin ku partiya hewe yanî biryar standiye ku li kû derê bin çûn û hatina we Wê wa bînin û bibînin. Ji bo wana ku werin rayê xwe, dengê xwe bi kar bînin, bangewaziya te ji bo wayê ku li metrepola neçar mane çone dişixulin. Bangewaziya te em bigirin. Em dixwazin ku ewa neke hemî jî tevlî va xebata û werin denga xwe qulamîş bikin. Ez emîn im jî kî berê hingî jî heme ji her deverî yê orencî yê ku xebatkarê ku li devera dişixulin wê ên û têkiliyê me bo era hena. 90% jî wê tevlî me bin wê ên dengê xwe qula kar ênin. Em ji vê gava em dibêjin we spas dikin ji we re. Başkan em gelek spas dikin û di xebatê we de jî serkeftinê em dixwazin. Spas xweş hûn ser sera ser çava hatin. Ser ser û çavê we nêşin. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet, em îro li bajarê Êlihê li navçeya Kercewsê lê taybetmendiyeke vê bernameyê ku îro em li gelek gunda em geriyan, me pirsê xwe ji wa pirsîn, em çûbûna çend gunda, Dêrkufan, Hermêsê, Zêliyê, Kerkinê û Êsê. Me pirsê xwe pirsîn ewa jî bi bersivandin, bi rastî jî li herêma Torê Kercewsê kelecanek Coşeke gelek mezin bi taybetî ev ciwanên piçûk pêşeroj û paşeroja vê xakê û vê dozê ne. Heyanî bernameke dî bimînin di xêrê xweşî de li gundekî dî, li bajarekî dî, li navçeyekî dî û dem baş.